Jinên ku beşdarî sersaxiya li Wanê bûn, sersaxî ji malbatên şehîdan re xwestin û teqez kirin ku êşa me hevpar e. Jinan her wiha qala fedekariyên şehîdan kirin û gotin, Em deyndarê wan şehîdan in. Salan e yanî şev roja me bi çekan, bi mirinê, bi kuştinê derbas bû. Ev ê nêzîkî salek nîve em guh dergê çekan nabin. Ev çike gelek muhîm, gelek girîng e ya rastî. Bo me gelek qîmetê jî. Û tevî ku ev 40 sal e dengê çek û silehan ser serê me dibarî, ser serê Kurdan dibarî, ji aliyekî din ve jî ji aliyê Kurdan ve her tim dengê aştî û wekheviyê bilind dibû. Û îro em dibînin piştî salek nîvê dîsa agahiyên şehadetan tên. Bi rastî jî gelek giran e mirov ser miriyê kesekê biaxivît ji bo min jî gelek giran e. Ama li vê derê ez wê dibînim ku ev mirî hemiyê min in, hemiyê yê me in yanî. Yanî wayê min gotî niha em cenazeyên şehadeta 52 hevalan em pêşwazî dikin bi rastî. Bi rastî rojek gelek pir girîng e û watedar e. Di vê rojê de heft salî û heta 70 salî her kes di vê derê xwedî derketiye. Her malbat bi hev re jin û mêr xwedî vê roja girîng derketiye. Em deyndarê wa şehîdan e, bi saya wa ev roja rihetî keyfxweşî em hatine dibînin. Bi wan ne wa em bawer in me vê rojê an jî ev pêvajoya nedît, em hemû deyndarê wa malbat. Gor min pêvajo aliyê me ve pir baş e, her aliyê ve Saziyên me, partiyên me, rêveberên me gav havêtine, gavê çînberin. Lê mixabin aliyê dewletê de em gotina tinê dibînin. Ew jî ji bo me wekî wêje û gotin nivîs dimîne. Lê em dixwazin çawa gelê Kurd ber xwe daye û gavê çînber havêtîne, dewlet jî gavê çînber pavêje û hêviya vê gelê tewayî da nemîne.